شانده تایبەتی ئەمریکا ji بۆی سووریە دەبێژێت و ئارمانجا ئەمریکانە گوهارتنا بەشار ئەسەدە بەلکو گوهارتنا ڕژێمە سووریە و ئێریشێن هە لە ئیدلبێ ڕوو دەدەن سنووردارن. جیمس جێفری شاندەی ئەمریکای تایبەت ji بۆی سووریە ji ڕۆژنامەیە شەرق الأوسط ڕاگەهاند ku Moskva ji Washington ra gotiye ku ew êrîşin li Idlibê têne encamdan snûrdarin û êrîş wê Heyet Tehrîr Şam bikine armanc da ku êdî êrişê bingeha hemîmîm ya Rûsî lê laziqiyê nekin. Herwiha Jeffrey got ku eger êrîş li Idlibê newna rawestandin Amerîka li hember berdewamiya êrîşan wê li Bakur û Rojavayê Sûriyê fişarê zêde bike. James Jeffrey got jî ku guhartina Beşar li Esed ne de stratejiyeta Amerîka de Washington wê de fişarê de li ser Şamê berdewam bê da ku sizayên aborî bi ser Şamê de werne sepandin. Amerîka wê di siyaseta fişarê de berdewam bê heta ku hikûmeteke nû li Şamê were pêkanîn. James Jeffrey got jî ku Amerîka û Tirkiye derbarê avakirina navçeya aram de gotûbêjiyan de berdewamin û pêşveçûn de vê derbarê de hene. Amerîka dixwaze li gel çareserkirina krîza Sûriyê teva milîsiyên Îranê ji Sûriyê werne derxistin. Ji ber hebûna hêzan de Sûriyê de wê weke beriya sala 2011 vegere. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê te kes kir ku Amerîka rê nede Îran bo şayê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pir bike û hatiye xuyakirin ku Îran wê êrîşan encam bide û bêguman Amerîka wê bi tundî bersiva her êrîşeka Îranî bide.